Meclisa Gel a Şengalê û Tevgera Azadiya Jinên Êzidî bi daxuyaniyekê bernameya çalakiyê ya dazdehemîn salvegera fermanê diyar kirin. Daxuyanî li sûka Serî ya Şingalê bi tevlîbûna rêveberiyên gelek saziyan hate lidarxistin. Her wiha çalakiya bîranînê wê deh rojan li sûka Serî ya Şingalê bên lidarxistin. Em nêzî salvegera duwazdemîn a fermana bi serê Êzidiya de hatî, em nêzî wê salvegerê dibin. Li pêşiya me deh roj mane em ê wê salvegera duwazdemîn careke dî wan şehîda, wan qurbaniya, wan Cangoriyên ku li fermana sisê tebaxa sala 2014 bûyne qurbaniyê qurbaniyên wê komkujiyê wê fermanê em yek yek hemûka bi bîr tînin û hemû şervanên ku berê xwe dayne Şingalê ji bo rizgarkirina axa Şingalê yê ku canê xwe kirîne qurban ji boy her bostekê ji vê axê û rizgarkirina vê ji destê tîroristên daiş em wan jî bi bîr tînin û her Dayikek, keçek, zarokek, xortekî ku heta îro li nêv îşkenceya fikrê tîroristên DAIŞ yan jî li destê wan de heta roja îro maye em ji Xwedê û Tawisî Melek dixwazin bi zûtirîn dem ew jî vegerin li vê derê heçî roja ku karibin kî Layanên siyasî dibin, kesayetên rewşenbîr dibin, kesayetên bê layan dibin, kesayetên sivîl dibin, dayîk, xwîşk, zarok, rûspî, oldar, eşîret, her kesekî em dawet dikin ku bên li vê derê hazir bibin, em bikarbin bi vêk re li vê derê bîranînekê, bîreweriyekê ji bo wan cangoriya ji bo ji îro paş Meclisa Gel a Şingalê bi sazî û dezgehên xwe ve gelek çalakiyên cor bi cor wê hetanekî sisêy tebaxê roja salvegerê wê bidomînin. Tevgera jin bi çalakiyên xwe, ragihandina azad bi panelên ragihandinê, belediya me yan jî em bêjin şaredarî ê ji bo korîdora mirovî dema ku ew xincera ser bi jehr li pişta civaka Êzidî ketî, ew gerîlayên serê çiya ew ên ku rê vekirîn canê xwe kirîne qurbanî ji bo wê korîdorê li wê derê bîranînek wê bê çêkirin. Sazî û dezgehên me li gorî qedr û îmkanên xwe, li gorî karîna xwe, li gorî hêza xwe bi hemû şêwazên çalakiya ev çalakî wê bêne berdewamkirin hetanekî sisêy tebaxa Bê ya sisêy heyva heşt ya bê careke dî bi rêya van ragihandina û bi rêya miletê me yî Êzidiyê ku li vê derê amade bûne dengekî bidin xelkê dî îro li vê derê em ne bi navê hizbekê li vê derê sekinîne bi navê Meclisa Gel a Şingalê Meclisa Gel sîwana wê rakiriye ji bo her pêkhateyeke ku bikaribe li bin banê wê sîwanê de Li bin banê wê meclisê de bikaribe xwe rêxistin bike, pêşî li fermana bigire, xwe bi îrade bike, li gorî vê siyaseta heyî bi candayînê tiştê bikeve ser milê me ji bo vê civakê em ê bidin. Careke dî em bangewaziyê dikin ji bo hemû pêkhateyên vê civakê, hemû kesayetên li Şingalê de jiyan dikin ku bikaribin îro ji 23 heta nekî sisê heyva heşt Roj bi roj çadir wê li vê derê bimînin, her kesekî bikaribe serdana vê derê bike, em bikaribin li vê derê wê salvegerê bi bîr bînin. Careke dî em dibêjin wan qurbaniyên fermana sisêy tebaxa sala 2014 em bi bîr tînin û wan êxsîrên li destê DAIŞ de ji ezdanê mezinê pak û dilovan dixwazin li zûtirîn dem vegerin. Destê we sax be, şehîd namirin, saeta we xweş, bijî berxwedana Şingalê.